Li ser vê mijarê Endazyar Ramazan Şerîf Rêveberê Avdêriya Akrê ew ji Dihokê mêvanê min e. Belê kak Ramazan dema te baş be. Helbete me behsê bendave kir bi awayekî berfireh lê em behsê Akrê dikin. Akrê jî êk ji wan deverane devereke gelekî kişt û kalî devereke geşt û guzarî ye. Mezintirîn bendav li ser astê Dihokê li wê rê li Bakurman tête dirûstkirin. Kewate girîngiya vê bendavê gelo? Bendavê Bakurman êk el bendavê stratejî ke li çerxê borî û berî çendeha sal yanî dîraset bi hatine kirin û heme gelek qonaxa têper bûye û plana Hikûmeta Herêma Kurdistanê ke kabîna nehê ke heşt bendavê stratejî li Kurdistanê bêne cêbecêkirin û hemahengî di mabeyna Wezareta Kiştûkal û Serçawekanî a Kurdistan û Wezareta Serçawekanî a Hikûmeta Federal rezamendî li ser sê bendava hatiye kirin. Yek ji wan bendava bendavê Bakirman e. Bendavê Bakirman bîte yek bendavekê herekê giring ke kedî bîte meztirîn bendav devera Badîna ku li parêzgeha Dihokê û Girîngiya vê bendavê dikevîte sê goşeyeke hira stratejî di navbera sê qezayê Akrê û Şêxan û Amêdî. Ev bendave dê şêtin yanî heta 490 milyon metre sêcarkî avê xwe vegirîtin û deşteka ku dibêne deşta Berkurê ke 150 hezar donemê erdê dê ber av ketin li qeza Akrê û Şêxan û Berdaraş. Belê belê xêr û bereket e yanî pêtirî 400 milyonên metrên sêcar yên avê. Êdî Bakurman xwe jî bêguman wê çîte di qonaxeke din de. Hevalên Bakurmanî baş li cem me hene, keyfan bi vê yekê tê. Belê Kak Remezan ev proje bêguman hatiye dîzaynkirin û îtir kar li ser tê. Kengî bawekî meydaniyê praktîk wê kar ser bête kirin gelo? Her wekî te işaret pê de bendavê Bakurman yanî dê nek bes ke kuştukalî belku dê bendavekê geşt û guzarî jî bît. Kevîte devereka şaqawî û ava wil her jê derê paqijê nav Kurdistanê de tê. Sebaret yanî qonaxê bendavê yanî li hemû qonaxê tê per bî yanî heta li dîzaynê û nexşe û yanî budanana budceyê û qerebûya wan gunda û wan cihê ziraî hemû temam bîye. Yê vê gavê di qonaxa raspandinê yanî danûstandin gel kompanyayê biyanî tê tekirin yê pispor bo merema raspandina vê bendavê bo cêbecêkirinê. Kewata yanî tewqît hatke destnîşankirin gelo û digel van kompanya geştine rêkeftinê konkrêtî hîvî heye demekê nêzîk de dest pê biket? Xwedê me hîvê ne înşallah bi teqrîben qonaxê dîma yanî yanî Hindek bes şêweyekê resmî ji tu yanî nehatiye îmzakirin gel çi kompanya bes yanî guftugu tê geştiye qonaxeke pêşkeftî yanî em pêşbînî dikin yanî heta payîza ev sal yanî ev kevîte di karê cêbecêkirinê de. Belê kak Ramazan, ez bawerim careke din jî me behsê girîngiya bendava Bakurman kiribû. Tu zanî jî sinûrê qeza kirî sinûreke berfireh kir em ber derre jî bîniye ser. Belê. Êdî behsê şêxan jî bikin. Hema em dê berfireh behsê rewşa yê deverê bikin. Ji ber ku ji aliyê rêveberatî û ji aliyê şarazayî ve em dixwazîn serinca te werbigirîn. Yanî ew deverê gel û ta çend giring e. Ji aliyê desteberkirina asayîşa avê giringî pê pê dan. Ji ber ku devereke pan û berîna kiştûkalî ye. Ew dever ku dibêne deşta nav Kurê dikevîte li her sê qezayê Şêxan û ber dera Şakirê yanî em dişên bêjin deşteka yanî wekî kaniyeka aborî ye ya kuştukalî bi Kurdistanê. Ev deşte vê gavê yanî para pitir avdana xwe hindek yanî 20 li sedê rîbarê Qazir wertêrîtin ke beşî vê deştê naketin. Ya dî dimîn teve li ser bîrê irtîwazî ke bi mixabinî ve heta 2-3 hezar bîrê irtîwazî heta nûkeyê hatiye lêdan. Û astê bîrêt îrsiwazî yanî li salê nota yanî li bin sedê de bî. Vê gavê geştiya 300 heta 400ê bi mixabinî ve yanî gelekê çûye ser. Lewma ev proje yanî bendavê Bakirman dê bîte bendavekê komkirina avê. Bendavekê diyê tewawkerê hey yanî dibêjin yê rêkxistina avê navbera nahiya Qesrûkê û Xelîlka ke dê du projet avdêriyê terê digirin lêçin. Êk bû devera Şêxan heta devera Mihetê ya dî heta devera Daretiyê û Berdereşê. Yanî ev deşte dê hête avdan projekê serdemî yanî pirêka dilopê û reşandinê û yanî ku aborî ava kiştokalî û avdanê de bête kirin. Belê kewata ew bîrên te gotî yanî 300 mîtran pitir li din heta aflê derkevît êdî ev jî bêguman karesat e. Kewata. Dirustkirina van bendavan dê bîte sedema vejandina ava jêr erd jî. Bêguman dîsa kartêkirin ser hebît yanî bo berzkirina astê ava jêr zevî li deverê û kêmtir mezaxtina ava ew ava jêr zevî dê bîte careka dî vejandina zareha kanya ne bes ava jêr zevî û kanya û ew ava jêr zevî û herwiha plana me de yanî plan de ku yanî hindek bendavê bêne çêkirin wê devera deştê yanî ku bo dubare yanî pirkirina va ew bo şewa çêbî li ava jêr zevî bo careka dî yanî Wergirtin ava baran ew ku careka dî ew poşaya ku me kir va çend sal e em careka dî pir keyne ve. Kewata ji bilî van vê bendava me behs kirî plan heye ku pon eger em behsê ponda jî bikin bendava jî bikin ji ber ku sinûrê qeza we berfireh e enî li cihê din jî bêne dirûstkirin. Belê vê gavê em berdam yani çend pondên nawend û biçîkî şerta bîsta sîha li devera Akrê hatiye çêkirin. Vê gavê du pondên nawend yê li jêr encamdanê ne rêja 50 sedê kar ser tête kirin li gundê Şermin û Bicîl û em dîrasetekê dikin yanî gel hemahengî digel ava jêrzevî yanî ke hinde ponda çêkin ew li deverê zîrkatî yanî ku bes av bête vexwarin bo Di nav erdê de yanî ew boşa ku eva çend sal e çêbî ev ava jêrzevî ku me mezax di careka dî em vejîn neve. Belê eger em li dawiyê vê behs keyin Kak Remezan îro jî yek ji mezintirîn bendavan li ser astê Herêma Kurdistanê li Hewlêrê berê bingehîn ji aliyê Serokwezîran Mesrûr Barzanî ve bû hate danîn. Ev giringî pêdan ji xirvekirina avê, dirûstkirina pond û bendavan bo Herêma Kurdistanê çi daye gelo? Bêguman mezaxtin yanî û pêtiviyet ser avê yanî sal bi salê zêdetir bin. Çil ava vexwarinê, çil bo kiştukaliyê yanî û peydabîna va amîrêt pêşkeftî yêt paldanê û yêt kêşana avê wekî ku bêjin yanî trompêt xetas û yêt kehrebê yanî pitir yanî cotyar yanî hewl detin ku ev ave tête kartînan yanî nizbeka zor. Lewma em pêtiviya jêderê avê Pitir pêş pêxîn û peyda kin hindek ji derê nî yanî ev ave bê de parastin ye. Bi xweşhalî ve kabîna nehê yanî hikûmeta herêmê yanî girîngiyeke mezin ya da va ava ser zevî yanî ku bête parastin û mifalê bête wergirtin. Planeke dî yanî pêngaveke dî êkil pûndê terewezî me yeke yanî heger cotyarek xelkekî vêt bi xwe cot pûndekê biçûk çêketin yanî hikûmeta herêmê em heta 60 sedê dê harûkar bîtin gel û cotyare ev e jî yanî pêngaveke diya vê gavê pareyê bihatiye terxandkirin ji layê wezareta kuştûkar û serçavekaniya ew em ê li ser wê jî yanî pêngava tên şol dikenî. Belê ev xwe jî bo cotkaran bêguman peyameke xweş bû ku nihate gotî. Birêz Endazyar Remezan Şerîf rêveberê Avê Avderiya Akrê li Duhokê digel me bû. Gelê spas Kak Ramazan.